Belê guhdar û bînerên me li ser vê babetê ez niha ber xwe bidim birêz Cimşîd Mihemed Elî Çalakvan ku niha li ser vê babetê me re her wiha birêz Newaf Reşîd Serokê Nûneratiya ENKSê li Herêma Kurdistanê ku niha ew ji min re li stûdyoyê. Bila ez destpêkê de ber xwe bidim birêz Cemşîd Mihemed Elî. Birêz Cemşîd we dest bi vê hilmetê kir. Sedem çi bûn ku hûn tevlî vê hilmetê bûn û ta kengê wê ev hilmeta we berdewam be? Berêz ez spasiya te dikim û spasiya rêbaz û hemî guhdara dikim. Wekû hûn dizanin Wez'ê miletê me vê de wez'ê xerabî bi ser miletê me dihatî, nexweşiya korona bi ser me dihat, dolar buha bû, miletê me zorbeyê wan bê îş in. Vê buhabûna hinan gelek tesîrî li wez'ê miletê me kurdê me Rojava ê li Hewlêrê dijî. Me jî xwedî jê pirsyarê em li wez'ê wan sewal bikin û daxwaz daxwaz bikin û se'ra nan hinekî dabis. Aha. Birêz Cemşîd eger tu bêhtir behsa nirxê nan yê niha bikî, di daxuyaniya we de hatiye ku berê bi 500 dînarê Iraqî dihat kirîn, niha nirxê wê 1000 dînar Iraqî ye. Sedem çi ye we pirsa vê yekê kiriye ji ber çê wisa giran bûye? Mamoste me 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 şopandiye û me sewal kiriye. Berê bi 500 dînarî bû. Berî du meh û nîva sê meha teqrîben kirin 750 dînar bihabûna dolar bihabûna dolar dîtin kes beramberî wan nesekinî û ranebûn ana va kirin 1000 dînar. Mixabin ez li ciyekî dijîm nêzîkî Hewlêrê li Zîn City do min sewal kir bi 1250 dînarî bû û ez bawer dikim em dê nekin wê her 1500 jî. Îja buhabûna wê do me şopand, em çûn bazarê, em geriyan se'ra kîsê ardê tirkî, teban me telefonî xwediyê firna jî kiriye, se'ra kîsê nanî ê ardî tirkî 28 hezar dînar e, wekû berê zêde nebûyî, berê 26 û nîva bû, 27 a bû, ana 28 a yê. Destê kirêkar zêde nebûyî, bes mixabin se'ra nan 100% ziyad bûyî, ji 500 dînarî hat 1000 dînarî, wezna wê jî 550 gram bû ana bûyî 450 gram. Yanî 100 gram ji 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 hevîrê wê jî daketî, ji nan jî daketî. Her heft nani bes 450 gram kêmî nîv kîloye yanî û bi 1000 dînarî din. Baş, ez ê niha berê xwe bidim mêvanê xwe Birêz Newaf Reşîd, Serokê Nûneratiya ENKSê li Herêma Kurdistanê. Birêz Newaf, sedem çi ye, çi zanyarî li ber destê we hene li ser bilindbûna nirxê nan? Spas. Wala ji xwe sedem yek ji sedemê hincet e dibêjim belkî bêhtir ji sedema wê bihabûna nirxê dolar e. Ev ê bi rastî nayê wê watê sed sedî de nirxê nan bibê du qat yanî sed sedî de hinekî bêhtir girêdayî ye di tiştin dide. Mesela ez dikarim wek nimûne bibêjim va birader xwe Cemşîd anî ziman ku nirxê ard biha nebûye. Gaz hezar dînar lê zêde bûye di vê dema dolar giran bûye biha bûye. Ez dibêjim nayê wê wata ku sed sedî de ew destpêka berî sê çar heyva ji pênc sedî anîn 750 hinekî xelkê me radeyekî de tefehum dikir bes bibê du qat Heta bibe du qat nirxê çi tiştê ku pêdiviyê xelkê û nemaze jî nan gerek dolar jî ji 125 biçûa 200 hetanî ku bigiha vê. Me dibêjim ji xwe ev destxweşiyê jî li van biraderê ev helmet kirine destxweşiyê jî didim wan. Ev wek silûkeke xelkê dewleta dewletê mezin Wextê birîna berhemê çêkirinê dewleta dewlet pê êşiyane ve wextê tacirek bê yan kesekî ku nan derdixîne ez dibêjim gerek lêvegerê xwe bike. A dunê bêhtir a girêdayî ye ji bo em bibêjin em xelkê Sûrî li vê dê bêhtir vînanî. Dixwin bi kar tînin bêhtir ji xelkê me yî din. Dewletê ve jî hinekî girêdaye em dewletê jî bibînin. Donê jî min guhdarî li cenabê qaymeqamê Hewlêr kir li ser ragihandinê. Tiştekî wiha çênebûye ku Tiştê ku nan çê dike biha bûye divê. Em ê bên behsê bikin ku hûn wek we enekesê we çi ji bo vê babetê kiriye lê bila niha zê careke din berê xwe bidim birêz Cimşîd. Kekê Cimşîd hûn çend kes in yên ku bi vê hilmetê rabûne? Derdora çend kesî tê? Mamoste em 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 hema dikaribê gencê Rojava giş em me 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 berê xwe dayî vê hilmetê û em vê hilmetê dirabûnê. Bîdayeta wê em sê çar kes bûn. Em li hev rûniştin me dî lazim em bi hilmetekê rabin ji bo vê babetê û em pêv rabûn û me gelek dost û hevalan şand û giş hate qebûl kir û giş alî me kir û ana em hilmet teqrîben em teqrîben 20 xortan in û em ranawestin jî heya ku seranan dane bes. Heya danekin. Baş we seredana tu alî kiriye ku çareseriyek ji vê kêşa were bibînin, nirxê nan erzan bibe? Me seredana belê, me seredana meqamiyê kir. Me xwest em muhafid bibînin, muhafid jî nih teyîn bûye. Mecal çênebûye ku hem rokê ji wer dînin. Bes êqa em meqam wekû kaxetekê qerarekê dan me rê me dan. Di meha niha de sal 2020 de yanî berî çar pênc meha qerar derxistine sera rebta nan 450 gram 650 dînar hedidandine û gi 550 gram bi 750 dînar hedidandine. Yanî wexta bû 750 me nizanîbû teban navê qeraraka em meqamiyê bû bû 750 dînar. Bes ev vê talêbkirin hezarî wan ji cem xwe hezar kirî hezarî buha nekirine. Bes wekû qerar ji meqamiyê sera rebta nan 750 dînar. Baş. Birêz Newaf, hûn wek we enekesê behsê kir jî ku seredana qaymeqamiyê kirine. We wek we enekesê we tenha seredana çi alî kiriye da ku hûn çareseriyek ji vê kêşê re bibînin? Hetanê anha me bêhtir em guhdarî li xelkê xwe dikin. Berî du roja ez li kampa Silêmaniyê bûm. Min nûnerê partiyên girêdayî bi Encûmena Niştîmanî Kurdî ve min dîtin. Me hinekî guhdarî li pêdiviyê wan kirin, li janê wan kirin, êşê wan kirin. Em anha li ser rêya ku em em jî hewldanê bidin berpirsên dewletê bibînin, xelkên ku bi wan ve girêdayî ev pêdiviyê di nav wan de jî nane. Em weke yanî em ne li gel wê ya ku her wextî çi tiştê çêbê em rabin derkevin û ew bikin, em bêhtir bi dewletê re tensîqê û alîkar in jî baş alîkar in. Lê miletê me di vê dema hanê de ev dema bihabûna dolar û kar kêm bûye hinekî gihayî halek şêwek tengbûnê yanî Nema hetanî alîkariya UN jî nemaye ew alîkariya berê li kampa dikir û hinekî mecala kar jî li ber wan baş hatiye girtin. Ne gelkî azad in di hemû kara de. Ev jî bandora xwe dide li ser hinkî feqîriyê û pêdiviyê wan û ihtiyacê wan. Îcar ême dîsanê jî evan biradera ji xwe ev helmeta xwe rabûne ji cem xwe rabûne weke çalakvan in ne bi şêwra kesî kirine. Sedem çi ye tenha ene kesê seredana qaymeqamiyê nekiriye? Ême sedem tiştek tune bes ême em jî hinkî heta anha me dît ka em binerin diraset bikin em guhdarî li xelkê xwe bikin. Em nas bikin ka temamen sedema wê çi ye û em ê dora seredana qaymeqam jî bikin. Di planên we de hene pêşerojê de hûn seredanê bikin? Belê belê em ê seredan bikin û em di wextê normal de jî em seredanê berpirsa dikin her wextî ne bes bo nan tenê ji bo gelek meselê din em me demeke çûyî me berpirsê Dosyeya Rojava di Dîwana Serokatiyê de me dît. Me gelek pêdivî û xwestekê xelkê xwe gihandin wan gihandinê de û ew jî anha. Hêdî hêdî çareser dike di mewduê îqamata de, di mewduê malima de ne, di mewduê xwendinê de ye. Di gelek mesaila de me ev nan jî yek ji wan. Û li ser vê kêşê hûn ê seredana çi alî bikin? Em ê seredana ê ku pê divî ye, ê ku pê ve girêdayî ye, em ê seredana wan bikin û em ê nas bikin. Heta kîja redeyî erêbûna dewletê heye bo ji bo vêna heger erebûna dewletê jî hebe em nas bikin bê ji bo çi ye, sedema wê çi ye, em ê nas bikin û paş wêna jî em ê ji xelkê xwe re ragihînin, ji xelkê xwe re bibêjin ev e yanî encamê wê ev e. Belê. Ez niha careke din bere xwe bidim Kekê Cimşîd. Kekê Cimşîd tu kesek wekû me destpêkê de behs kirî beşdar bûyî di vê hilmetê de. Ew kesên yên din yên ku beşdarê vê hilmetê bûn çi dibêjin? Ji destpêka vê hilmetê ta niha çi zerar dîtine? Wekû çi ez baş tênegihiştim pirsyara te? Hilmeta we li ser baykotkirina nan e. Ji destpêka vê hilmetê ta niha kesên ku yê din yê beşdarî vê hilmetê bûn çi dibêjin çi dibêjin li ser vê hilmetê, daxwazên wan çi ne û çi zerar dîtine? Bi Xwedê zerer dîtin ma dizanin xelkê me feqîr e û gelek zerer dîtin yanî em musaeda me jî dikin bi rastî û nan jî nakirin û ê bê hilmetê jî rabûne em xweşik li ser dikana jî digerin ji bo nan jî danexin û ji bo nan jî nekirin hilmet baş bi rê ve diçe. Ew dibên sûda wê tune yê nizanim diayê tey dibê hinekî meclisê xwe danîn li ser û çawa em dibên inşallah wê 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 bi alîkariya mamoste Newaf Reşîd berpirsê mesiliya encûmenê li Hewlêrê em zanin ew ji texsîr nakin ew ê jî alîkariya me bikin em ê riya xwe baxin. Û înşallah em ê em ê wê hilmeta me bi sûd bî yanî wê wê fêda wê hebû em ê karibin tiştekî bikin dextekê li xwediyê firna bikin ji bo sera nan daxin. Bes ez ê tewdîhekê bidim min got kîsê nan bi 28 hezara bû ez min ji bîr kir tiştek ev nanê tirkî tenê nabe teb'an nanê iraqî tevê dikin nanê iraqî jî kîsî bi 17 hezara yanî gelek erzan e. Yanî ge her duya tev hev xikîs nayê 20 hezar e. Ji min fehm dikî çawa? Yanî nanê Iraqî, ardê Iraqî û ardê Tirkî tev tev hev dikin û dikin nan. Taban min pirsî ji gelek firna. Baş. Gotina te ya dawiyê çi ye birêz Cimşîd li ser buhabûna Gotina mî dawî, gotina mî dawî. Em gelek spasiya rêbaz dikin. Gelek ser vê helmetê sekiniyê. Em spasiya we dikin gelekî û em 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 Bi hêvî ne menberê me îlamî din jî rû bidin vê hilmetê û giringiyê bidênê ku çareseriyek ji wez'ê nan re bê kirin û sera nan dakeve û em gelekî spasiya we dikin. Belê birêz Cimşîd bila ez pirsa vê yekê jî bikim. Hûn wekû kes beşdar di vê hilmetê de çawa diqedînin ji ber ku nan pêdiviyeke sereke ye hûn çawa nanê xwe peyda dikin? Bi Xwedê mamoste ne me carekê jî berê ez berî du roja derketim bi got cam wext tam hatim vir sêl kirî sêl li malê em ar jêr tînin û em nanê sêlê ji me rê dixin. Baş gelek spas ji bo nanê sêlê ji me rê dixin. Gelek spas em diriya wer em diriya wer em diriya wer dengê xwe digînin meqam û muhafid û û heçî berpirs Di ber vê bûyerê re û em spasiya mamoste Newaf dikin û şala mêriya xwe pê xwin û belkî em bi hev re karibin tiştekî bikin. Gelek spas ji bo çalakvan Cimşîd Mihemed Elî. Birêz Newaf, gotina dawî bila cem te bê. Me spas ji xwe ji bo we hûn bi rastî jî ev dengê xelkê me digihînin. Ê min ez dîsa dibêjim her tiştê me hebin di şêweyê rêxistinî, tenzîmî de bin wê baştir cî bigirê. Ji bo zirara xelkê me jî ne mezin be. Ji bo em deverekê de ne, dewlet heye, berpirs henin, qaymeqam heye. Em ê di wê rêyê de em amade ne. Doh biraderek hate cem me. Îro esas em bi soz bûn ku bên em hevdu bibînin û em karibin çi rengî deng bigihînin dewletê bi şêwekî fermî û resmî Jên êş û janê xelkê xwe û miletê xwe em amade ne li her wextî jî bigihînin dewletê. Belê, gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Newaf Reşîd Serokê Nûneratiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê.